Mehmet Zeki Çelebi li Kurdistana Başûr Silêmanî karsaz bû. Xebatê xwe bi rastî berdewam dikir li ser aboriyê jî dihat naskirin. Tamamê li Silêmanî gelê Silêmanî wî nas dike û cî wî ê ku karsaziya xwe dike karê xwe berdewam dike li cîkî herî Qerebalıqê herkes zane wî nas dike û xebatê xwe de heta vêga jî bi hawakî welatparêz û kurdetiya xwe jî berdewam kiriye. Çünkü li Bakurê Kurdistan demekî wisa ye vêga ew dem yani zêde zixt û zêde zordestî li ser gelê Kurd heye ve bê hukuk nemaye li Tirkiye. Bi rastî hukuk û adalet hedû jî kêmbûne nemane karin wisa bêjin. Vê hukukê de hukuka Tirkiyeyê bawerî jî nemaye. Hukuk ji em bêjin ji aliyê AK Partiye Erdogan ji wan re cuda ye, hukuk ji Kurda re cuda ye, hukuk ji CHP'liya re cuda ye. Yani hukukî wisa nemaye ku ji ber vîya gel ji bo xatirî nekeve zîndana bi hawakî dixwaze derê dervayî welat. Ev ya tamamê cîhanê vana hene bi hezaran pênebêr ku deken dervayî ji bo xatirê vê siyasî hatine Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan jî ku Silêmanî ku li bajarê de jiyana xwe berdewam dikin. Mehmet Zeki Çelebi jî wa 10-15 sal berê hatiye Silêmanî jiyana xwe li virê berdewam kiriye û malbat li vire, zarokî wî li virin, zarokî wî diçin dibistanê dixwînin, yani xebata wî li vire, hevjina wî li virin, bavê dîwî tên diçin. Yani wisa yekî eşkere tê naskirin. Ji ber vîya weka HDP em jî temsîliyeta yani li Kurdistana Bakur 6 milyon nîv 7 milyon deng distînin û em temsîliyeta gelê Kurd bawer dikin, em dixwazin bikin. Ew temsîliyeta gelê Kurd de jî Kurd li kurê ve Kurdekî li kurê serî wî jî bêşê em ê herin pêr ji bo xatirê wî çareser bikin, em ê herin cem wan. Evî hanê qetliameke, kuştineke em ji bo xatirê weka HDP em hatin eviya eşkere bikin em dixwazin. Ya da em bibin şopdarê vî ji bo xatirê ku eşkere bibe kî evê bû yerê kiriye, ku jêr kî ye, qatil kî ye em dixwazin bi rastî vêya hîn bibin û diraya giştî re vêya eşkere bikin. Çünkü em gelê xwe gerek parêzin. Em weka HDP em gelê xwe gerek parêzin li kurê be biraber Çîn di Çînê be jî li Kurdistanê be jî li Başûr be jî li Bakur be jî hedef armanca me ku em gelê xwe parêzin. Çünkü gel xelk ji bo wî deng daye me kiriye parlamenter wisa teveccühekî mezin şanî daye. Li bo xatirê em vê şopdarê vî qetliamê vê kuştina hanê ku ji îro pêştir daxwazeka me ew haye hezaran milyonan Kurd hatine kuştin heta vêga hatine ji îro pêştir kuştin çê nebe em ê gerek qatilî wî ku jêrî wî bira daxwaza me ev e ji hikûmeta herêmê û ji Silêmanî eşkere bikin zû yani bibînin. Tahikatê xwe berdewam bikin em wisa bawerin jî hêz destê wan de heye karin evê tahikatê bikin û kî eviya kuştiye, çima kuştiye em weka gelê Kurd, weka HDP, weka dolaşehata navîn li Kurdistana çapeçe Kurdistanê seriya 5 milyon Kurd dijîn ev em ê tev di vir de em ê şopdarî wî bin. Yani bira raya giştire daxuyanî ki bêdayîn ji ber wî em ê li malbatê re me hevdîtin kir, bi hevalî wî re me hevdîtin kir. Sibê jî em ê bi hikûmeta virê ku Silêmanî ehlewiyê û a me randevu ji wan xwestiye sibê jî em ê bi wan re hevdîtin bikin. Em dixwazin evê bûyera ku Mehmet Zeki Çelebi hatiye qetilkirin eşkere bibe kî kiriye veşartî nemîne. Çünkü dîroka Kurdistanê de, dîroka Kurda de ev veşartîmayî dawiyê pir tiştê bû yerê mezin çêbiye.
جارا یکمین 1991 دل آمده ودات آیدن حتی قتل کردن و حتی ویگا قتل آنا ودات آیدن و شارتی ما پشتیوی به هزاران لباکوره کردستان 17500 کس حتی قتل کردن و تفجی و شرطی ما ترکیه بیشتر فعالی مچو یعنی یک فعالی نکفشه و هوایی و شرطی ما امن آخوازم بیاب مینه افجی چنده کی بره دیسا چند سال بره لآمده طاهر الچی لبر کامرا یا 12 کامرا روزنامه‌گر و روزنامه‌بانا حتی قتل کردن اوجی و شرطی ما ام بر ویا نخوازن که ev bu yer ve şartı mine ki kirbe bırakır bikirbe ev eşkere ve o emzve gade daxwazan me ji hükümeta heremi o ji bejin ek Süleymani de destladarın ji Rewşenbîrê Süleymani ji Gelê Süleymani o ji bejin ek Süleymani birêve dibin ji Hizbê Süleymani ji bejin çil bejin sivil topluma Süleymani ki heye komele ser veya bisekinin ve ya eşkere yani em bakurten brasti yani em vaka malbat persi malbat debeje yeki jibu ku neyarti bu kujet tuneyedi yani yeki neyareki vi یکی که برای پر نوان نخواهش بویره که چه کنه که استونه مالبات دبیجه اف بویره کی سیاسیه چون اف تشکی daha خراب تره که بویره کی سیاسی و پر سیاست مدار هنه که گنده خوش بازار خوش ولات خوش پینبر بونه چیه او که چه بوانه اروپا جی دم دم وان بویره سیاسی و کلچنا قتلیعاما چه بو و اشکره نبینه دبه سیاسی و اشکره نبه حکومتا برپرسیار سلیمانی کینه اوه دبن تومت بین و هوای ده او گره برپرسیار سلیمانی کی دبن بن گره بیا با هوا که اشکره بکنج راه گشتره بیجن دوین لیکولین بکن و بشو برو باور نه یه زمانجی هیه çünkü hem Süleymani hem Hevler براسته هیز هی yani karın bibinin ki veya diğerine kiriye da xozma eve evya ve şartine mine